Partiya Sosyalista Kurdistan PSK di eywaneke taybet de li Diyarbekirê Kongreya Xweya Asayiya sêyem li darxist. Di kongreyê de eywan bi remz û rengên neteweyî hat xemilandin, Kongre bi siruda neteweyî dest pê kir û keça Kurd Jîna Emînî jî hat bîranîn. PSK ku xwedî ezmûneke derî ne bi awayeke fermî li Tirkiyeyê belgeyên damezrandinê di sala 2016 de radestî Wezareta Karên Navxweyî kir. û wê demê jî serokê PSK Mesûd Tek bû û amaje dike ku wan kariye rengek Kurdistanî bidin siyaseta Bakurê Kurdistanê. باور که من باره که وکریه کم دولت ترک سیاست ترک و جماعت ترک ده آشنا بین که لگالیته دا لخابات سیاسی دا ده آشنا بین که کلمه کردستان جایه پارتی کردستان جایه بگو من دوی وارده گلک آستنگی لی پیشیامه هیا لی همچی وان آستنگا ناترسن بالعکس آستنگ ما گیر و جوش دمه که امی خوابات خو بردوام بکن ایکو شهید بونه وان ریز و حرمت ببیتیری Di Kongreya sêyem a PSK de Bayram Bozyel bû serokê nû yê Partiya Sosyalîst a Kurdistanê. Bayram Bozyel di Kongreyê de bangî kir ku ew siyaseta sivîl diparêzin û şerê çekdarî kêrî Kurdan nayê û her wiha Kurd êdî rojhilata navîn de aktorek karîgerin. Em jî duê qenaetê dane ku pêvajokê nû ye, yani ev ne bi serokatiya min pêvajokê nû ye, esasen ji bo hereketa Kurd pêvajokê nû ye, yani li Bakur jî, Îranê jî, Iraqê jî, Sûriyê jî Kurd di çar welatan da jî aktorê karîgerin, aktorê herî girîngin û bi destê wan nebe safîkirin jî nabe, demokrasî aşîtî jî nabe. Bi gotinekê din kilîtê aşîtî, demokrasî û wekeviyê rojhilata navîn da destê Kurdan da ye. Sêyemîn Kongrê Partî Sosyalîstî Kurdistan PSK ku derbarê wê de ji ber navê Kurdistanê doza girtinê hatiye vekirin, Kongreya xwe bi awayeke sembolîk li Diyarbekirê li darxist. Li gor yasayên Tirkiyeyê divê kongreyên partiyan li paytextê Tirkiyeyê bêkirin û ji ber vê yekê jî Kongreya PSK-ya fermî dê 19 mijdarê li Enqerebê li darxistin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.